Silav roj baş hevanlo hevîdar hûn te başin selametin çend nûçe hene me ji bo amadekirina dixwazim ji we re pêşkêş bikim di derbarê Rojavayê Kurdistanê Sûriyê de di derbarê encama dawî a şerê di navbera Amerîka, İsraîl û Îranê de ka em binêrin pêşî çi heye çi tune. Em bi beyanateke ji Amerîkayê dakevin nava bültena xwe gelo Amerîka di demên pêşme de ihtimal heye ji nû ve askeran bişîne rojhilata navîn ji bo ku bikaribe agirê vî şerê hinekî gurttir bike. Ev ihtimal heye, mümkün e. Ka mesele çi ye? Raporekî hatiye nivîsandin, ev rapor behs dike ku Pentagon li ser şandina nêzîkî 10,000 askerên Amerîkî yên din ji bo rojhilata navîn aniha di nava nîqaşan de ye xwe amade dike. 10,000 askerên Amerîkî wê biçin derdora Îranê ji bo şerê bejayiyê. Dikeve serî we ev gav ji bo wê yekî ye ku ihtimal bijardeyên askerî yên zêdetir li ber destê Donald Trump'in di demekî de ku Amerîkayê mijilî nirxandina derfetên aştiyê li gel Tehranê ye. Di vê demê de ku Donald Trump behsa aştiyê dike, behsa lihevatina bi Îranê dike, di demekî de wisa demekî wisa de haziriya askerî jî tê kirin. Berpirsên Wezareta Şerya Amerîkayê ku ji planan agahdar ji rojnameya Wall Street Journalê re beyan kirin ku wezaret dixwaze bi şandina van 10,000 askerên nû pêgeha leşkerî ya Amerîkayê li herêmê bihêztir bike. Ev di demekî de ye ku Donald Trump berê beyan kiribû ku wê êrişên li ser sektora enerjiyê ya Îranê heta 10 rojê din jî paş xistine. Derfet ji bo danûstandinê aştiyê dixwaze biafirîne. Gava ku Trump dibêje dirêjkirina vê demê li ser daxwaza Tehranê birêveçûye, navbenkarên danûstandinên aştiyê vê agahiyê red dikin. Dibêjin Îranê daxwaza dema zêdetir nekiriye. Tiştekî wisa tune. Yani Donald Trump di van rojên dawiyê de fêrî derewa bîye. Donald Trump serê xwe de tişta dibêje. Bixwe 48 saet wext dide Îranê. Bixwe dibêje min 48 saet derxisiye 5 rojan. Bixwe dibêje min derxisiye 10 rojan. Îranê dibê dawa 7 rojan kiribû. Min derxist 10 roja. Wisa dixwaze hinekî xwe kesekî bihêz nîşan bide. Ev jî weke taktîk tê hesibandin. Em bidomînin. Yani İran dibêje eleqa me pê tune. Tam bi rivajî İran şerê xwe zêdetir kiriye. İran dibêje tekîliya me bi Amerîka re tune ye. Şertê me hene. 5-6 şertên İranê hene. Ji bo ku ew bixwe êrişî xwe bidin rawestandin. Trump balkişan ser wê yekê ku Îranê rê daye çend keştiyên petrolê yên Pakistanê ku di tengava Hormuzê re derbas bibin. Trump ev yek wekî diyariyekê ji bo Amerîkayê weke nîşaneya ciddiyeta Tehranê ya di danûstandinan de binav kir. Hikûmeta Pakistanê beyan kir ku Amerîka û İran berêya guhertina nameyan aniha bi danûstandinan re mijûlin. Lê ev danûstandin ne rasterast di ser Pakistanê re çêdibin. İddiayekî wisa heye ew jî hêne hatiye piştrast-kirin. Tehran niha li ser wan pêşniyazan lêkolîn dike hûr dibe ku ji aliyê Washingtonê ve hatine pêşkêşkirin. Helbikî Donald Trump dibêje ji aliyê ya Îranê lavê wan kiriye. İran dibe em lavê kesî nakin. Dibe çi hebe jî Washingtonê pêşniyaz kiriye. Ama şertê me hene. Li eniya askerî İsraîlê beyan kir ku di êrişên esmanî yên doh bi şev de wan fermandarê hêzên deryayî yê Supayê Pastaran ya Îranê kuştiye. Ev jî agahiyên dawî yên di derbarê şer de ne. Paşê jî ez îro dixwazim cih bidim îtirafên Tom Barak hevanla. Ecayîb girîng in. Di nava gotinê wî de gotin hene. Gora Kurdên li Sûriyê ê rojava kengê hate kolan. Rola Erebistana Siûdî Tayyip Erdoğan kengê hatiye agadar kirin. Ev tezgeh, ev plan, proje ya ji bo tunekirina Rojavayê Kurdistanê kengê çêbû. Tom Barak ji xwe mîmarê serekeyê vê projeyê ye. Li Erebistana Siûdî bingeha vê yekî hate avêtin.
û paşê jî gav bi gav Donald Trump kişand nava vê projeyê. Donald Trump nehata hilbijartin Amerîka li Sûriyê nediket nava vê meselê. Ev hemî hûn dibînin ku ne di destê me de ye. Wextê ku qedera mirovan di destê xelkê de be wisa dibe. Niha İsraîl dibêje ev fermandarê ku duhme kuşt berpirsyariya rast di danîna mayînan de di girtina tengava Hormuzê de hebû. Di aynê demê de fermandariya navendî ya Amerîkayê CENTCOM ji bangê hemû karmendên hêzên deryayî ya Îranê kir ku bingehê xwe biterikînin. Eger hûn neterikînin ciyê xwe, hûn mehkûmê mirinê re. Li ser asteya siyaseta navxwe ya Amerîkayê jî Komîteya Hêzên Çekdar ya Senatoyê plan dike rûniştina yekem ya guhdariya giştî li ser şerê îdareya Trump ê lê dijî Îranê wê civînekî taybet li dar bixe. Biryar ew e ku rûniştin di nîvê meha Nîsanê de çêbibe piştî vegera senatoran a ji tatilê. Yani tatîla buharê heye. Dema ku tatil xilas bû ew ê civînekî taybet di derbarê siyaseta Donald Trump de nîqaş bikin. Donald Trump gelo ew ê bikaribin ji wezîfê bigirin. Komîteyekê taybet heye, Komîteya Hêzên Çekdar dibêjin di nava Senatoya Amerîkayê de ew civîna xwe li dar dixin. Donald Trump tiştekî din îdia dike, bixwe dîsa derdixe pêş. Serokê Amerîkayê beyan kir ku welatê wî hêza deryayî û esmanî ya Îranê bi temamî tune kiriye. Dibe emrê nadin ku însanên dîn bikaribin bibe xwediyê bombeya atomî. Xelk jî ji Trump ra dibêje dîn, Trump jî ji xelkê ra dibêje dîn. Dînê edel bedel. Trump dibêje min 3 roj zêdetir wext dem daye Îranê ku wan xwestibû 7 roja min 10 roj wext daye wan. Trump ji Fox Newsê re beyan kir ku di operasyonên askerî de artêşa Amerîkayê darbekê giran li Îranê xistiye. Artêşa wan a Amerîkayê a Îranê artêşa Îranê wêran bûye. Hêza Îranê ya deryayî û hêza esmanî bi temamî têk çûye. Me 154 keştiyê wan ê şer noqî binê avêkirine. Serokê Amerîkayê beyan kir ku hêz û quweta mûşekî ya Îranê ji 191 kêm bûye. Her wiha da zanîn ku wan piraniya platformên avêtina mûşekan û kargehên çêkirina dronan jî teqandine. Serokê Amerîkayê wekî din êrişeke tund bir ser wan kesên ku bi dîtina wan dibêjin gayet normal e ku Îran bibe xwediyê çekên atomî. Kesên ku wisa dibêjin anha bûne hedefa Donald Trump. Dibe hinek kesên lawaz û bêaqil hene radibin nexemawane ku Îran xwediyê çeka atomî be. Lê dibe însanên zîrek dizanin ku ev yek çiqas xeter e ku çeka atomî di destê mirovê dîn de be. Nabe ku em rê bidin îdeolojiyeke dîn ku karibe bibe xwediyê hêzeke ew qasî wêranker ku İsraîl û Rojhata Navîn bişewitîne. Donald Trump dibêje em ne hewcê tengava Hormuzê ne. Ya Hormuz ji bo me ne girîng e. Em ji bo we dikin, ji bo welatên kendavê dibêje. Amerîka niha li cîhanê mezintirîn hilberînerê petrolê ye. Asta hilberîna wê ji Erebistana Siûdî Rûsyê zêdetir e. Em ne hewcê tengava Hormuzê ne. Lê em ê ji bo welatên din tengava Hormuzê biparêzin. Amerîka niha duwarê enerjiyê de ji her kesî biqûwettir û bihêztir e. Qala tecrübeya Venezuelayê jî kir. Da zanîn ku şarê li Venezuelayê di 45 deqa de bidawî bûye. Niha em bi 100 milyon barmîl petrol ji wê derê tînin. Trump mirovê xwe dişîne Venezuelayê di şevekî de di 45 deqa da. Serokê Venezuelayê digre bi tevê jina wê dixe bin çavan Maduro û paşê jî li wê derê rêvebiriyekê li gorî dilê xwe saz dike û dest tîne ser petrola Venezuelayê. Radibe ana bi vî şiklî jî pesnê xwe dide. Bi 100 milyon bermîl petrol anha dibe rojane em ji wê derê digirin. Ji bo me xe nexeme Rojhata Navîn hebiye tune biye. Trump qala kuştina rêvebirên bilind yên Îranê kir.
Dibe niha kes hez nake bibe rêveberê Îranê ji ber ku ew dizanin çi were serê wan. Li ser paşxistina êrişên li ser santralên elektrîkê jî Trump ev agahî parve kirin. Dibêje İraniyan diyariyeke mezin ji me raşandin ku buhayê wê gelekî mezin bû. Ji ber wê jî min 10 roj mühlet daye wan. Min dema xwe dirêj kiriye, dema ultîmatomê. İraniyan bi hürmetekî mezin ji min 7 roj xwestin ku ez êrişê santralê wan ê elektrîkê nekim. Halbikî dere we. İranê gefekî wisa mezin li welatên kendavê li İsraîlê xwar ku Trump tirsiya. Çünkü eger İran bersiva êrişên Amerîkayê bida, mesela eger Amerîka êrişê santralên elektrîkê yên İranê bikira, İranê jî bersiv bida, bi temamî ava ve xwariniya welatê kendavê disekînî. Elektrik disekînî, borsa disekînî, aboriya cîhanê tev li hev dibû. Hemî şîrketên Ewropî, Amerîkî yên li welatê kendavê, Dubai, hemî serûbin dibûn îflas dikirin. Elektrik dişû. Millet wezêrê xwe cîda bîşta derketin ji welatên kendavê. Amerîkayê Trump ev yek da berhev pîva ku 48 saet felaket e. Nabe. Anî xist 5 roja. Paşê anî xist 10 roja. Anha jî dibêje İranê ji me xwestiye. Helbikî tiştekî wisa tune ye. Şer pîs e. Şer e. Tu ji qas êrişî xelkê bikî, xelk jî ew xwasta êrişî te dike. Daxwaza me Kurdan tiştekî dine hevalno. Em dixwazin rejîma İranê ya ku însanên me dar vedike, ya ku destaniye ser dewlemendiya Rojhilatê Kurdistanê, ya ku însanên me xistiye parsek, birçî, tîk hiştiye, ya ku destûr nade ku însanên me azad bibin, em xweser bibin, em serbixwe bibin, dewleta İranê elbet em dixwazin ev rejîm hilweşe. İcab bike em Kurd xwazin bibin şirîgê rejîm hikûmeta nû ya İranê. Mesele ne ew e? Mesele anha rastiya şer em nîqaş dikin. Rastiya şer da Trump çawa ku dibêje ew xwast nebihêze. İranê gelekî li ber xwe da, divê manê da dibêjim. Yani divê derî de ji gotinên me wateyên ku di nava gotinê me de tunê lêbar nekin. Wateyên derve lêbar nekin. Divê manê da hevanna. Niha Donald Trump wekî din çi dibêje? Dibe İraniyan bi hürmetekê mezin 7 roj xwestibûn lê min 10 roj dane wan. Sedema vê yekî jî wisa eşkere kir ji ber ku wan heş keştî weke diyarî radest kirin. Donald Trump di beşekê din ya axaftina xwe de pesnê destkeftiyên aboriyê yên navxwayî Amerîkayê dide. Dibêje li gorî anketan ji sedî sedê milletê me piştgiriyê dide polîtîkayên min yên ji bo parastina Amerîkayê ji terorîstan. Trump di dawiyê de teqez kir ku armanca wî tenê serkeftin e. Ew rê nade ku tu gef li ser Amerîkayê li ser hevalbendên wî çê bibin. Hûn dibînin hevalna. Argümanta Donald Trump û ya Tayyip Erdogan weke heve. Sedî sed milletê min dibe destek dide min ji bo parastina Amerîkayê ji terorîstan. Halbikî em tev dizanin wî rojê sîxurê wanê ku ji ber şerê li İranê îstîfa kir çi gotibû? Ê ku El-Qaîde ji nû ve geş kir û Daeş geş kir derxist ser rûya erdê dibe em bûn. Ji me re lüzum dikirin. Ji bo ku em bikaribin Sünniyan li hember Şîeyan bidin şerkirin dibe pêdiviya me bi hêzên tundrew hebû. Halbikî dibe hêzê Artêşa Azad a Sûriyê dibe normal di kontrola me de bû lêbelê ew zêde nerm bûn. Ew dijwariya ku me dixwest ji destê wan nedihat. Dibe me rabû El-Qaîde, El-Nusra û Daeş dibe me afirand, me bikar anî li hember hêzên Şiî. Paşê dibe wextê ku Daeş ji kontrolê derket, me anî hêzên din afirand. Ew jî em vegeriyan cem Şiîyan. Îja me ew bikar anîn li hember Sünniyan, li hember Daişê. Trump di beşekê din ya xaftina xwe de pesnê destkeftên aborî yên navxwayî jî dide. Dibêje sedî sed xelkê min aniha piştgiriya siyaseta min dikin ya ji bo parastina Amerîkayê ji terorîstan. Me xwest em muqayese bikin ku Tayyip Erdogan jî aniha çi dike gotina terorîzm, Tirkiyeya bê terör bikar tîne, ev jî gotineke giştî ye. Dibêje piraniya milletê min alîgirê min e.
ev jî xapînokekî ye. Aniha hevando Trump di dawiyê de teqez kir ku armanca wî tenê serkeftine ew rê nade ku tu gef li ser Amerîkayê li ser hevalbendê wî hebin. Niha Tom Barak îtiraf dike ka çawa Sûriye û Colanî bi Trump daye hezkirine. Ez hema vîya ji wara pêşkêş bikim berê ku hevalê me biçin mêja Îniyê, li mêja Îniyê jî li gorî dewletan, li gorî welatan diguhere li gorî coğrafyê. Eger hûn li Almanyê bin tiştekî cuda ye, Tirkiye, Bakurê Kurdistanê bin cuda ye. Nûnerê taybetî Amerîkayê karûbarê Sûriyê û balyozê Amerîkayê Tirkiye Tom Barak beyan kir, çîroka îro ya Sûriyê çîroka serkirdeyetiyekê bêhempa ye, rêvebiriyekê pir ecêb heye. Ev yek dibin Sî Ehmedê Şara û ekîba wî de pêşketiye dibêje Tom Barak. Niha ev pêvajoya serketina Colanî û Sûriyê di çavê Donald Trump de çawa dest pê kir? Çawa çêbû? İnsanekî weke Colanî terorîst bû di çavê Donald Trump de, ji nişka ve bû qehreman, ji nişka ve aniha Tom Barak dibêje çîroka rêvebiriyekê bêhempa ye. Ew qasa çawa pesend dide? Dibê vê pêvajoyê meha Hezîranê dest pê kir. Meha Hezîranê sala borî wê demê dibê serok Donald Trump li Riyadê li Erebistana Siûdî ji balafira xwe pêya bû. Dibê ev Şehzadê Erebistana Siûdî heye Mihemed Bin Selman terecem Donald Trump jê ra dibêje ez dixwazim gencekî bi te bidim naskirin. Gencekî nû ye li rojdata navîn dikare bibe karîzmatîk, dikare rêlber siyasetekê nû ve bike, dibê tu vî gencî heta xweşe dikarî bikar bînî. Kî dibêje? Şehzadê Erebistana Siûdî Mihemed Bin Selman dibêje ji Trump re. Nîvê şevê evaya Mihemed Bin Selman vana Tom Barak dibêje ha. Nîvê şevê ev Mihemed Bin Selman diçe Ehmed El Şara hazir kiriye ew jî li Erebistana Siûdiyê ye. Diçe ji otêla wî digre tîne cem Trump. Nîvê şevê saet derdora yekê şevê ye. Li wê derê dibê vaya Ehmed El Şarayê Donald Trump hewû didin naskirin vir da wê da Trump radibe li wê derê telefonê Tayyip Erdogan dike. Trump di nava 96 deqeyan de îqna dibe. 96 deqeyan de îqna dibe. Bifikirin. Tayyip Erdogan aliyekî de bi rêya tercümanan ziman nizane, bi rêya tercümanan zorê li Donald Trump dike îqna dike. Ehmed El Şara wê derê çi qas ji destî wî tê soz û peyman û wead dide Donald Trump. Ev Selman jî Bin Selman Mihemed Bin Selman jî garantî dide Donald Trump ku Ehmed El Şara wê ji emrê wî ji talîmatê wî dernekeve. Yani ji pir aliyan ve êşxwe Tom Barakê me jî hûn zanin çawa çi qas yani xirab derket di mesela Kurd de. Çi qas menfaetê Tirkiye di parêzê hûn hemî bûn şehet. Ew jî ji aliyek ve hemî Donald Trump îqna dikin di nava 96 deqeyan de. Donald Trump di dawiya wê şevê de di derbarê herêmê de biryara xwe ya dawî dide. Trump dibêje derfet bidin Sûriyê û vî xortî. Biryara wî ya dawî ev e. Yani ew xortê ku behs dike Colanî ye. Dawiya wê civînê de dibêje hûn siyasetmedarên herêmê, siyaseta Amerîkayê mirovê xwe re dibêje ka şansekî bidin vî xortî û şansekî bidin Sûriyê. Tamam. Ew qas. Ew şev wisa bi dawî dibe. Niha hûn ê bibêjin ev çawa siyaset e ku pêş te biryar nehatiye girtin. Stratejiyekê demdirêj tune ye. Çawa mümkün e ku Donald Trump li Erebistana Siûdî di şevekî 96 deqeyan de îqna bû be. Çawa mümkün e? Ma dewlet wisa bi rêva dibin? İnsan. Erê. Dema ku mesele dibe coğrafya, dibe rojdata navîn, merûv di nava 96 deqeyan de jî dikare biryara xwe biguherîne. Tim wisa bîye. Rojdata navîn 24 saetan carê, 15 saetan carê siyaset dikare serûbin bibe. Aniha ji bo me Kurdan Sûriye zivistan e.
em di sermayê de ne. Çerxa felekê ji bo me ters digere. Me pir tiştê xewenda kirine. Perwerdeya me sekiniye, jinên me qîzê me hatin kuştin, em perperîşan bûn, îtîbara me şikest. Li hengiya me şervaniya me di siyê de ma. Milletê me birçî ye. Edaleta me zirarekî pir mezin dît li Rojava. Aniha em li Rojavayê Kurdistanê di rewşekî pozisyonekî xirab dane. Lê ev nayê wê manê ku ev daîmî be. Di demên pêşme de eger em hêz û quweta xwe bikin yek, eger em xwedî li rêveberiya xwe a Rojavayê Kurdistanê derbikevin, eger em tavîza nedin rêveberiya Colanî ya li Şamê ku ew jî demborî di çavê Amerîkayê de ne, Amerîka heta xweş e piştgirî nade van hêzan. Divê merov hêviya xwe û muda xwe biparêze. Sala pêşiya me dibe ku Amerîka dev ji wan berde û berê xwe bide Kurdan û were dîsa bi Kurdan re ittifaqê çêbike. Vaya pir mümkün e. Dibe ku Amerîka temamî ji Rojhilata Navîn derkeve û İsraîl û İran bibin hukmdarê Rojhilata Navîn. İran û İsraîl dibe ku sibê dû sibe li hev bikin. Dibe ku Rojhilata Navîn di nava xwe de dabeş bikin. Ez behsa hegemonya dikim. Hegemonyaya Rojhilata Navîn wê bikeve destê her du hêzan. Êdî pêdivî bi Amerîkayê. Amerîka ji xwe wê bixwe derkeve. Ew biçe deverê din ên cîhanê. Wana hemî îhtîmalin û mümkün. Di vê çarçovê de Donald Trump çi kir wê şevê kir. Biryara xwe da dibêje îmkan û derfet bidin Sûriyê û bidin vî xortî yani Ahmed Colanî. Balyozê Amerîkayê Tom Barak beyan kir ku pîşesaziyê enerjiyê ya li herêmê guher ye. Berê yani evveliyet pêşîneya dabeşkirinê hebû lê niha pêşîneya ewlehiyê heye. Yani aniha ewlekarî tişta ewil e ku merov giringî bidine. Wî teqez kir ku ji ber pirsgirêkên tengava Hurmuzê û deryaya Sor pêwîstiya cîhanê bi deryayekî din ya alternatîf heye ew jî Sûriye ye. Hurmuz xwedî problem e, derya Sor, Qizil Denîz xwedî problem e ji bo derbaskirina enerjî ber bi cîhanê ve. Wê demê madem ki ev her du derya, ev her du tengav xwedî problemin, dibe em dikarin deryekê sêyem peyda bikin ew jî axa Sûriye ye, coğrafya Sûriye ye. Çawa? Ji ber pirsgirêkên tengava Hurmuzê û deryaya Sor pêwîstiya cîhanê êdî bi deryekî piştê heye. Li gorî wî ji aliyê coğrafîk ve ji aliyê jeopolîtîk ve tenê Sûriye dikare bibe çareseriya cihgir. Yani çareseriya ku ciyê tengavên Hurmuzê û derya Sor bigire. Eger beriya 15 mehan kesekî rabiya bigota ev welatê ku di nava şer de ye Sûriye wê bibe welatê herî aram ê herêmê kesekî jê bawer nedikir. Niha rewş tam berova jî biye Sûriye biye welatê herî aram ê Rojhilata Navîn. Tabii ev îddiaya Tom Barak e. Niha dîsa balê dikişîne ser stratejiya nû ya îdarî ya Sûriye. Dibêje yek ji karê girîng ya Ehmed el-Şara û ekîba wî ew e wan li tecrübeya Iraqê nêrî. Iraq jî beriya niha rejîma wê hilweşiya bû, hikûmetekî demborî hatibû ser kar, lê tişta ku Iraqîyan kir û zerar dît, dibe aniha Ehmed el-Şara xwe ji wê stratejiyê dûr digire. Çi dike? Mesela xeletiya ku li Iraqê çêbiye naxwazin dubare bikin. Hemî karmendên xwe ê berê ku li ser kar bûn dibe ji kar dernexistin mesela. Wan pergala xwe parast. Pergala di dema Baasî de parast. Xelk li ser postê wan hiştin. Xelkê ji kar dernexist, mağdûr nekir. Xelk bi vîya wê li dijî rêveberiya şara derneket. Ji bo dîzaynkirina Sûriyê jî çûn di qada navnetewî de rêveberên herî baş pispor anîn xistin ser kar. Aniha ji dîplomatan bigire heta aborînasan kesên ku rê didin ji nû ve avakirina Sûriyê anîn danîn ser kar. Rast e gelo.
Yani ev wisa dibêje. Li ser mijara ew cezayê navnetewiyê li ser Sûriyê jî tiştekî dibêje. Barak beyan kir ku piraniya cezayên giran di nava 12 mehê borî de ji xwe nemane. Kanûna Qeyserî jî bi dawî bîye. Tenê cezayekî hindik maye ew jî bi pirsa piştgiriya terorê vegirê daye. Barak texmîn kir ew ê jî di demekî nêzik de bi dawî bibe. Her wiha wî qala çalakirina hesabên Bankeya Federal jî kir. Başbûna pergala banke diravî ekonomîk. Di demên pêş me de bankeyên Sûriyê wê bikevin faaliyetê. Ev yek jî weke bingeha baweriyê ya ji bo sermayedaran nirxand. Sermaya cîhanê jî di demên pêş de wê werin Sûriyê. Wekî din Tom Barak qala projeya çar deryayan jî kir. Çi ye? Ev proje bermahiyekê desthilata Beşar Esad bû. Ew ê niha bibe xala girêdanê ya di navbera Kendav, Derya Qezwîn, Deryaya Navîn û Deryaya Reş. Yani Türkiye jî wê bikeve nava vê projeya bihira enerjiye. Enerjiya li rojata navîn mirov çawa derbasî cîhanê bike. Tom Barak dibêje Tirkiye û Sûriye wê bibin navendên sereke ya dabeşkirina enerjiyê ya hemû cîhanê. Êdî ne Hürmüz, êdî ne tenê derya sor, Sûriye û Tirkiye wê bibin heremên yan jî coğrafyayên ku wê enerjî di wan re derbasî temamê cîhanê bibe. Tom Barak di dawiyê de eşkere kir ku qonaxa herî dijwar a rêxistina jeopolîtîk bi dawî bîye. Washington wê li Sûriyê şerê xwe yê klasîk ê li dijî Hizbullahê, Husî, Hamasê û milîsên Iraqê rawestîne. Şer li Sûriyê bi dawî dibe. Hêzên tundrew êdî çi hene ew ê bisekinin. Niha mesela ev mühim e. Şerê klasîk çi ye û şerê nûjen çi ye? Li hember Hizbullahê ew Husyan, li hember Hamasê, milîsên Iraqê dibe ew ê şerê xwe nedomîne. Ev jî tiştekî nû ye. Niha her tişt ji nû ve hatiye rêxistin kirin. Armanc ew e ku rê ji bo enerjiyê vebe. Bazirganiya li Sûriyê were pêşxistin. Yani Sûriye ji kategoriya welatê şer were derxistin. Lê ev fikrê Tom Barak'ın. Herkes mîna wî nafikire. Mesela Tom Barak di yek gotinekî xwe de bahsa Kurdan nake. Ya ew qas herem di destê Kurdan de bû. Heta beriya du mehan şerekî pir giran çêbû. Ew qas însan hatin qetil kirin. Ew qasa xwîn rijiya. İnsan birîndar bûn ji aliyê ruhî ve Tom Barak bahsa wan însana nake. Bahsa pozisyona Kurdan nake. Qet naxwaze bibîne. Lê rewş ne wisa ye. Rastî ne wisa ye. Kurd heta ku nebêjin erê Sûriye nabe alternatîfa Hürmüzê. Kî dibêje? Berpirsyarê Sûriyê yê li Netewekbî dibêje. Herçend li gorî Barak Sûriye dikare bibe alternatîfa tengava Hürmüzê û derya sor jî hin kesene wisa nafikirin. Nûnerê daîmî yê Sûriyeyê Netewekbî İbrahim Olabî beyan kir ku Sûriye tenê gava hemû millet Kurd di nav de pêkhateyên din eger bibin yek ancak dikare bibe navenda enerjiyê. Piştî gelek salan ku hemû derî girtî bûn, îsal cara yekem li Washingtonê sempozyumeke taybet li ser sektora enerjiya Sûriyê hate li derxistin. Nûnerê taybet yê Amerîkayê karûbarên Sûriyê Tom Barak, nûnerê daîmî yê Sûriyeyê Netewekbî İbrahim Olabî, hejmareke berpirs, rayedar, kesayet, bazirganên Sûriyeyî hatin tevlî vê sempozyumê bûn. Nûnerê daîmî yê Sûriyê yê Netewekbî İbrahim Olabî axaftinekî kiriye, dibêje rêya ku Sûriye bibe navenda enerjî ew e berî her tiştî hemû pêkhateyên Sûriyê, milletên Sûriyê
Divê werin cem hev bibin yek. Ji bo hebûna Sûriyeyê yekgirtî û bihêz bi hev re divê em biqebitin, çavkaniyên xwe yên xwezayî em di nava xwe de par vê bikin. Wekî din anî ziman, her perçeyeke Sûriyê xwedî çavkaniyên cuda ye. Hinek xwedî bender in, hinek xwedî petrol in, hinek jî xwedî çandinî ne, erdên zevî û ajotinê. Olabî da zanîn ku Sûriye hem ji aliyê çavkaniyê enerjiyê ve hem jî ji aliyê hêz û quweta hinartin û hawîrdekirina çavkaniyê xwezayî ve gelekî dewlemend e. Rast e? Ji bo me ya herî girîng yeketiya me ye. Eger yeketiya me çê nebe, em nikarin ji enerjiya xwe jî fayde bibînin, ji erdê xwe dewlemend jî fayde bibînin. Divê rêvebirineke baş, binesazî, yasayên baş, hêz û quweta xebatê bi hev re hebe ku em bikaribin fayde bibînin ji dewlemendiyê xwe. Di civînê de bi detayan qala hêz û quweta çavkaniyên xwezayî yên Sûriyê jî hate kirin. Sînorên wê yên li gel bazarên cîhanê jî hate kirin. Sûriye dibê welatekî dewlemend e, rast e, cihê wê yê coğrafîk alîkar e, mühîm e ku di veguhestina enerjiya cîhanê de rolekî giring bilîze. Heta vê derê erê. Rast e. Lê divê millet bikaribe quweta xwe derxe ser wî erdê. Li Stenbolê, li Şirnaxê însanên me dîsa hatine binçavkirin. Yani dewleta Tirkiye rehet nasekine. Kurdan Newroza xwe pîroz kir. Hûn çi dixwazin ji Kurdan? Newrozê de tu ala Kurdistanê li ba dikî, tu li gorî xwe posterên rêberê xwe li ba dikî, tu li gorî xwe sloganan dinivîsînî, Newroza tê ye. Ji bo Kurdan Newroz siyasî ye. Her tiştê veya dewleta Tirkiye eleqedar nake. Ne karê dewletê ye ku eyar bide Kurdan. Ne karê dewletê ye. Dewlet tenê dikare ewlekariya van însanan misoger bike. Ku ji derve ve êriş neyê ser van însanên me. Ê ku bayraq û al û poster di destê wan de ye. Dewlet nikare însanên ku çûne Newrozê bixe bin çavan. Dewlet ancak dikare pêşî li êrişkaran bigre. Ji ber vê yekê hebanna. Aniha tişta ku vê dewletê kiriye provokasyon e. Mesela vê serê sibê em radibin em dibihîsin ku li Stenbolê li Şirnaxê avêtine ser gelek malê Kurdan. Herî kêm derdora 4 kes li Stenbolê hatin binçavkirin. Xêr e. Dawa çi dikin yani? Meselekî pir ciddî ye. Hemî jî gencin ciwanin. Hemî jî tevlê Newrozan bûne. Çûne îş û karê xwe berdane, li kamereyan nêrîne, kî tevlê Newrozê biye, kî tevlê nebî hemî tespît kirine ya îş û karê we tune ye. Ya em wekî millet meaş didin we ya. Em meaş didin we ji bo hûn biçin gencê me tespît bikin. Rewşekî wisa dibe Dem Partî acîlen divê helwesta xwe nîşan bide. Yani bi vî şeklî em tavîz bidin heta ku derê êdî em nikarin tevlê Newrozan jî bibin ji tirsa. Li Şirnaxê 20 genç hatine binçavkirin. Li Stenbolê 26 genç hatine binçavkirin. Polîsan bawekî hemwext hem li Stenbolê hem li Şirnaxê avêtine ser malan. Sedem çi ye? Hincet çi ye? Pîrozbahiyê Newrozê. Îja di nava van însanê ku hatine girtin de zarok hene. 18 salî piçûktirin. Ya birine müdüriyete emniyetê, işkence li wan kirine, li wan xistine, heqaret li wan kirine. Me tiştekî wisa dibe ya însan hinekî rûmeta xwe diparêze ya. Tu tê davê jî ser malê derî dişkînî însanan digirî li cem jûn û zaroka cem însanan feq nake yani. Tu wana digirî dibî di qereqolê wexta wan da dikî davê jî hepsê. Xêr e ya. Ma tu ji bo vê bûyî dewlet. Naxwazim ya demokrasî memokrasiya te naxwazim. Yani em bi pergalekê wisa re em nikarin bibin yek. Yani entegrasyona bi vê pergalê re nemimkün e. Me çi gotibû? Entegrasyon yek bi şertekî mümkün e. Ew jî her du alî zêdetir aliyê ku kedî nebûne werin ser meydana entegrasyonê. Yani herkes entegrê medeniyetê bibe. Bila ew meydan bibe meydana medeniyetê, sivîlizasyonê, bajarvaniyê,
gerdunizmi navî çi dibe bila bibe ama bila nûjem be. Hûn dikarin bêjin mirovahî, hûn dikarin bêjin demokrasî. Firq nake. Ama bila meydanek be. Ne tenê Kurd herin wê derê. Tirk werin wê derê. Bila kedî bibin, bila bibin însan, bila zanibin ku însan dikarin biçin Newrozê xwe pîroz bikin bê problem. Hevalê me ê Kazakistanê, mala we ava. Heqeten hûn jî hatîne. Bi xêra we di cîhanê de em wekî milletê Kurd têne naskirin. Dilvîl Filîta 15 salî ye ji Kazakistanê ye. Li New Yorkê xelat stendiye ji ber mûzîka ku çê dike. Êdê werin. Mesele ev e. Keça Kurda 15 salê ji Kazakistanê dilvîn Filîtê li bajarê New Yorkê yê Amerîkayê serkeftinekê mezin bi dest xist. Wergirtina xelatên bi prestîj yên dilvîl Filîtê yên bi pêşbirikên navnetewî de di dome ji ber ku heta niha ev ne cara yekem e gelek car wisa xelat stendiye ji ber vê yekê em dibêjin standina xelatan didomîne. Dilvîn Filîta 15 salî ye ji bajarê Almatayê Kazakistanê ye. Ji wê derê tevlî pişberika navnetî ya New Yorkê bû. Ev pêşbirik musabeqe 22 Adarê bi beşdariya bi sedan müzisyenên ji hemû cîhanê hate li derxistin. Dilvîn Filîtê di vê pêşberikê de xelatekî wergirtiye. Ev xelat di kariyera wê ya hunerî de bû gaveke nû û mihîm. Ji cîwaniya xwe ve ji xwe bi xwe pir genc e ji zarokatiya xwe ve em bêjin bi mûzîkê re eleqedar e. Dilvîn Filît li Almanyê di nava malbateke Kurd ya Rewşenbîr de ji dayîk bûye. Me goçî Almanya na, Alma-Ata, Kazakistanê. Dilvîn Filît li Alma-Atayê di nava malbateke Kurd ya Rewşenbîr de ji dayîk bûye. Bi piştgiriya dê û bavê xwe ji zarokatiya xwe ve jî hatîbûna xwe ya di mûzîkê de nîşan daye. Dilvînê heta niha di pêşberikên cuda yên navnetewî de gelek xelat bi dest xistine. Wê di Grand Müzik Festîvalê de xelata pîleya yekem wergirtiye. Her wiha wê di beşa kemanê de jî xelata mezin yani Grand Prix stendiye. Dilvînê di pêşberikên Magic Melodies û Enstrûmantal Artê de jî xelatek bi dest xist. Dilvîn di nava Kurdên welatên Yeketiya Sofyetan ya berê de gelekî tê hez kirin. Çalakên çandî yên Kurdan bi piranî bi beşdariya wê de hate sazkirin. Ev serkeftina wê ya nû ya li New Yorkê nîşan dide ku Dilvîn Filît êdî li cîhanê jî tê naskirin ne tenê di nava Kurdan de. Êdî wekî hunermendeke ciwan, êdî ew ne tenê wekî hunermendeke genç ya Kurd, her wiha wekî xwendekareke jîhatî ya dibistana mûzîkê ya Kazakistanê jî navê xwe li cîhanê belav dike. Em jî jêra serkeftinê dixwazin, hevan no, mala we jî ava, kaz li peyamê we jî binêrim. Hûn qet nabin abone ya. Dom ji were got eger hûn nebin abone jî Xwedê ji we razî be, hûn nebin abone jî mala we ava, we jî hema bawer kiriye û dî hûn jî nebûne abone. Pir ecêbin ya. Ez çi bikim? Ez ana rabim berova jî nifir bikim. Kî nebe abone pir şîrînin wî. Mala we ava her hebin. Evan em serkeftinê ji keça xwe re dixwazin ji Dilvînê re eger rêya me bikeve Alma-Atayê Kazakistanê camêrekî yan canikekê me dawet bike Kazakistanê em biçi wê derê îmkana me çê bibe em Dilvîn Filîtê jî bibînin pêra hêpeyvînekî çê bikim pir dixwazim. Ez ji hunermenda acayip hez dikim. Hunermend însanên bijartin e. İnsanên ne ji rêzê ne. Marîfetê wan ê di ser însanan re hene. Ya bifikirin ku tu ji têlekî dengên wisa acayip derdixî bi wî dengê tu dadkevî nava dilê însanan tu dikarî bikenînî, şa bikî, girîva bikî, tu dikarî bandor li hestê însanekî bî. Bi yek têlekî bifikirin. Yan jî li ser kaxizekî spî hûn dikarin bi qelemekî tiştên wisa biafirînin, hûn dikarin bandor li însanan bikin. Hûn dikarin hikmetan hilweşînin. Ne? Bana hemî hunerin. Yan jî bi qirika xwe bi dengê xwe tu dikarî dakevî nava dilê însanan. Tu dikarî perperîşan bikî. Yan jî tu dikarî
geş biki ruhi bandorlu insanı ki yani hünermend insanın müstesnane insanın derve rezene vel kudri hünermendit biçim desvim aşk kat yani insanın mezenen ji hünermendan heskin tabi ez nabêjim tenê ressam û dengbêj û kesê ku dengê xwe bikartîne kesê qelema xwe bikartîne hünermend in hünermend bi awayê cuda jî hene pir beşê hunerî hene min tenê ew nimûne dane ama edebiyat jî huner e tu bizanibî gotinên ku ji devê însanan derdikeve tu wan gotinan bihûnê ji wan gotinan hevokan çêbikî ji wan hevokan tu bikaribî çîrokekî xeyalî biafirînî tu insanan bînî di nava wê çîrokê de bikî karakter û jê em jê re dibêjin roman çîrok tu dünyayekî biafirînî ev jî huner e hunerekî edebî ye wana hemî hevanan wel ku derê hunermend dît jî hez kin veya pêşniyaza min e ez xatir ji we dixwazim ê ku neçûne nimêja îniyê ji bo cinneta xwe bikin garantî dikarin biçin nimêja îniyê êde bi xatirê we silav rêz hevalino